Wê rojê peyamnêrê me Abdulselam Akincî telefon kir, çûbû Batmanê, bûbû mîvanê şêwekara Kurd Rûken Tahir, telefon kir got dil bixwîn Rûken dixwaze bi te re biaxive. Ez kêfxweş bûm bi rastî. Min berê tabloyên wê dîtibûn. Tabloyeke ku logoya Rûdawê çêkiribû jî ji min re weke diyarî ji Batmanê şandibû. Min jî ji we re aniye ji bo ku hûn bibînin. Tabloyeke gelekî ciwan e. Gelek ciwan çêkiriye temaşevanên hêja. Kê ev dîtiye lê ecêb maye. Nûredîn nîşanî vê kamerê bidin. Bibînin temaşevanên hêja. Bibînin çiqas şîrîn çêkiriye ev tablo. Ka zom ew tekê jî bike. Ev em bi telefonê axifîn Rûkenê behsa kar û jiyana xwe ya li koçberiyê kir. Min got Rûken madem Abdulselam li wir e meraq neke wê tiştekî gelekî baş bi te re çêbike. Rûken Tahir xelka Rojavayê Kurdistanê ye. Bi şêwazekî cuda û ciwan tabloyên xwe bi mîx çêdike. Hûrkarî û westabûneke gelekî mezin jî di karê wê de heye bi rastî. Gelekî ciwan e. Ev tayên ku hûn dibînin belkî kamerê de xuya nake lê ev tayên lastîk in, plastîk in, lastîkî ne weke weke tayê tizbiyan in û bi mîxên zîvîn in çi ne yanî gelekî ciwan in bi rastî. Ev jî mixmel ev. Ev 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 sorê rengê henarê yanî sorekî henarê ye gelekî ciwan e bi rastî. Dest xweş Rûken zor zor spas te ev diyarî me kir diyarî Rûdawê kir destê te sax be. Ka em binêrin Abdulselam Akincî raporteke çawa li ser Rûkenê çêkiriye li Batmanê. Navê min Rûken Ebdilbaqî Tahir. Ez ji gundikê Teyib im, ji Rojava me. Ji ber ku rejîmê dest pê kir li wê dê sewaşê dest pê kir em hatin Batmanê. Li wexta el Sûrî em dergistî bûn, el vê dekê zewicîm Batmanê. Zarokên min jî her sê jî li vê dê çêbûne, li Batmanê çêbûne. Ji roja ji Rojava derketim min qerar da eno ez ê karekî ji xwe re bikim. Ez ê xebatekî ji ber xwe ji xwe re bikim li dewleta ku ez herimê de. Min gorî qevza xwe karekî ji xwe re digeriyam. Eno ez karekî li malê bikim. Şixulê saetekê du saet e. Tabloyê ku pêşî jî ê fîlografî kete ber çavê min got qey bi renga û qelemê hatiye çêkirin. Ez nêzî bûm min dît bi qelem û bi bizmara û têla hatiye çêkirin. Zehf bala min kişand. Min got artiq ev e karê ku ez lê bisekinim. Min dev jê neberdan pirs kir. Min got ev çi ye? Çilo hatiye çêkirin? Ev çi kar e? Hevalê min jî wexta ji min re digotin ev fîlografiya sinaetî ye. Wî wextî ez li perwerda min berê xwe ta perwerda we me nas kir perwerde didin helqeytimê perwerda xwe qeyda xwe çêkir navê xwe danî. Sinaetekî tebîkî zehf kevnar e. 600 sal berê jî hatiye çêkirin. Ji min re hate gotin ino hepsçiya çêdikir. Perwerde jî me tiştna serasera tiştna zehf basît min nas kirin. Piştre kêz hatim malê min bi xwe bi xwe vêca min ji dev jê neberda. Min mewadê wê min bi xwe bi xwe kirîn, malzemayê bi xwe bi xwe min anîn. Min xira kir û çêbû, carekê ava dibû, carekê xira dibû, carekê ava dibû, xira dibû. Zehf jî wexta ji te bêjim belkî sê meha çar meha min xira dikir û ava dikir, xira dikir û ava dikir ev. Piştî ez hîn bûm cara pêşî min got min ji tabloyê xwe naşî xelkê kirin. Mezênin ev tablo wilo ye, hûn bixwazin ayetê Quranê hûn bixwazin ji bo malê hûn bixwazin ji bo dewairê resmî hûn bixwazin em karin navê we çêkin sûretê hûn bixwazin em karin çêkin. Heta hineka ji min re digot te ji Sûrî ev sineat bi xwe re aniye. Wexta ku digotin min digot ez li vê dê hîn bûme şaş diman. Digot yanî sineatekî wilo xweşik li cem me li vê dê heye. Digot vê hê bêhtir kêfa min dihat. Ino ez sineatê wa bi wa didim ez Sinetê wa ji war didim naskirin zehf kêfa min dihat. Elhemdulillah ez giham astekê ku resam çi karî, çi tabloyî, lewhê bi qelemê çêkê, em jî bi wilo fîlografya çêdikin. Bi zimara û têla. Min tabloyê xwe daye textora, min daye muhendisa, min daye valiyê. Min dayî miletvekîlî, min dayî muhamî ye, efoqat e. Di vê sal û nîvekê de kêm zêdetir di navbera tabloyê mezin û ê biçûçik de 400 heb jî hatiye çêkirin. Ez dixwazim artiq yanî hêviya min ew e ku ji dervî Batmanê jî çêkim, hemû derê Tirkiya jî yanî em xwe bigihêjin, bigihînim tabloyên bigihîn wê dekê jî. Ji dervî Tirkiyeyê jî heta aliyê Kurdistanê, aliyê Ewropayê yanî kî jî bixwaze em karin çêkin. Gelek spas, destê te sax, gelekî xweşik bû. Spas mala te ava, gelek spas. Mewadê wê qîmetlî ne, qelîtelî ne, ji bo lo jî heqê tablo jî piçikî bihatê bi rastî. Yanî ez bêjim niha ya herî hindik bi sê milyara dest pê dike û bi jorê de. Vêce çiqa mezin dibe, çiqa zehf malzemat çê hê bihatir dibe. Em bi zimana re kar dikin. Yanî heye çend cara destê te pê birîndar bê. Em bi meqesa re teamul dikin, çakûç re teamul dikin. Tev jî tiştê ku pê însan pê birîndar bê û zor e yanî. Hêviya min ew e ku rojekê di atolya xwe ya di atolya xwe de atolyeke meztir çêbibê. Însan xwendevan ê ku hez ji vî karî dikin bibin hunermend werin em pev re tiştekî xwe hê xweşiktir dikin. Yanî him wa hîn bikin piştrekê em pev re îşekî xweşiktir çêbikin.